Me biryar da komîteyeke bilind ava bibe û dê karê xwe sibe yan dûz ve dest pê bike da ku nexşerêyekê ji bo vegera koçberan deyne. Mijara Serê Kaniyê û Girê Spî pirsgirêk bû. Berê ew di bin dagirkeriya Tirkiyeyê de bû, niha di bin serweriya dewletê de ye. Lewra tu astengî li pêşiya vegera koçberan ji bo Serê Kaniyê û Girê Spî nema. Wê di nava komîteyê de nûnerên Serê Kaniyê û Girê Spî hebin da ku vê mijarê nîqaş bikin. Ji bo mijara dîlgirtiyan û revandiyan em dixebitin da ku esîr di hefteyekê de vegerin. Planeke me heye ku di hefteyekê de her tişt pêk were û dê komîte sibe dest bi karê xwe bike. Wê parêzvanên sinor xwe cihî bin. Wê hêzên sinor li Kobanê jî Kobanê bin. Yên Dêrêkê ji Dêrêkê bin. Li Tiltemirê û herêmên din heman tişt be. Wê karmendên li dergahan jî li cihê xwe bimînin. Tenê wê komîteyek ji Şamê jî li wir be.